Bi serpereştiya birêveberiya Xweser dêra zorê derbasî qonaqeka nû dibe. Piştî operasyona xurtkirina Ewlehiyê ku Hêzên Sûriyaya Demokratîk li dijî bazirganên madeyên hişbir û komikên girêdayî hikûmeta Şamê pêk anîbû. Li bara rewşa dêra zorê biryarên nû tên dayîn. Roja 22 Çiriya Pêşîn birêveberiya Xweser Kongreya Xurtkirina Ewlehî û Aramiyê li dar xist ku têde balê dikişîne ser ewlehî, aborî û birêveberiyê. Li gor wê, Sazomaniya Encûmenên Xwecihî, Zagonsaz, Birêveber, Şaredarî, Hêzên Ewlekariya Hundirîn û Encûmena Dêra Zorê ya Leşkerî were nûkirin. Her wiha dê hemahengiyeke bilind bo dêra zorê bêava kirin. Li tanişta wê jî malbatên dêra zorê yên di kampa holê de bi rengekî asayî li gund û bajarên xwe vegerin. Duwarê aboriyê de jî biryar hat dayîn ku 4 dergehên sînorî li ser dêra zorê bên vekirin û ji hêla Encûmena Sivîl a dêra zorê û asayişê ve werin birêvebirin. Her wekî dê budceyek bo pêkanîna projeyên xizmet, tendurustî, razemenî û perwerdeyê were veqetandin. Birêveberiya Xweser di encamnameyê de teqezî li ser rê û rêbazên çavdêrî û şopandinê jî kir û eşkere kir ku dê komîteyên nû bo şopandina rewşa dêra zorê bên sazkirin. Şopîner dibêjin ku birêveberiya Xweser destê xwe di nava dêra zorê de xurtir dike û ev wekî gavekî bo bidawîkirina planên derve ye.